Guhdarên delal, guhdarên ezîz û birûmet, gotinê bav û bapîrê me pelê mishefan in, gotinê wan bi qîmet in, gotinê wan nayên avêtin, gotinê wan bi zêran in. Çi dibêjin gotinik ji wan em ê hîkayekê serê bîn û bêjin. Dibê mêr hene mêrkok hene. Sefera din me got jin hene jinkok hene vê carê li ser mêrê nebaş, mêrê bêbext, mêrê xayîn. Mêr hene mêrkok jî hene. Guhdarên delal dibê milûk û wezîrê xwe derketin dervayê bajêr tevî du heb wezîrê xwe va got ka em seyaha bajarê xwe bikin em xwe tebdîlê qiyafet bikin ka çi heye çi tune. Ku ana jê re bi zimanê tirkî dibêjin mît. Em qedê mîta bigerin ka di bajarê me de çi heye. Milûk û her du wezîrê xwe elbanê xwe avêtin milê xwe, keşkûla xwe avêtin milê xwe. Derketin dervayê bajêr bala xudanêkê siwarek ji wê de tê. Mero xizmetkar e li bejn û bala wî binêre, li hespî wî binêre, hespî kihêl e. Zînkirî zehf jî delal e. Milûk ji her du wezîre re got, Got evî zilamê ku ji wê de tê wisa hespî wî kihêl e û xweş tê, cilê wî hespî wî delal in ka em tecrûbayî bikin ew jî delal e yan na. Wexta hat texma wan, Milûk û her du wezîrê xwe keşkûlê xwe li berê danîn, eviya li gema hespê xwe xist û sekinî. Got gelî baba derwêşa we cihekî teng da ez zeft kirim, Bawer kin ez destê xwe têxim berîka çeltikê xwe ka çi tê de win û şansê xwe. Destê xwe kir berîka xwe kevirek derxist da milûk, destê xwe kir berîka xwe kevirek da wezîrê milê çepê. Ji ê milê rastê re ji got tu şansê xwe wele aştara vê vî kevira ê te ji ê wan biçûktir e. Feqet tu qusûrê nenêrî ew ji bi min re heye. Li hespê xwe soya devê hespê xwest û çû. Evana li keşkûla xwe nihêrên her yekê du rek kiriye keşkûla wan. Feqet eva milûkê rastê ye wezîrê milê rastê du ra wî biçûktir e ji a herdiyayê. Milûk û hevalê xwe henek pê kirin got te dî ev ya em nas kirin du ra mezin da me û a te jî ê biçûk da te. Zora wezîr hat Wezîr bêbext e. Welew çiqa bibe wezîr û padîşah û milûk jî bêbext her bêbext in. Got milûkê min ma ev ya min nas dike qey min nas nake. Çawa te nas dike? Got belê min nas dike. Got ez êvarê hefteyê du cara ez diçim hilmêza jina wî de razêm heta serê sibê. Ew min nas dike ji min qeheriye loma du ra biçûk da min. Milûk jê re got, Teres layê teresa. Erge tu îsbata viya nekî wellahîn ez ê serê te jê kim. Tu di ku de kêleka wî jina wî de radizê êvarê? Got, Milûkê min muhlet bide min ku min ji te re nego. Got, E baş e ji te re 40 roj muhlet. Ev wezîrê milê rastê hate malê madekirî, dilşikestî, jina wî keşkî li dorê civiyan, babo çi halê te ye, got lawo çi halê min e, hal meselê min û wezîr û milûk ev e, heta 40 rojî ez xwe yê vê durê dernexim wê serê min jê ke. Keçikê got babo xema nexwe, got pîreka sihêr heye di mehela me de, Ew di binê erdê de ve dizane ew ê derxe. Gazî pîrê kirin, pîrê hat ba wan jê re derdê xwe tev gotin, pîrê fêm kir ku ê ku hewqa merd e di vî bajarî de Eladînê dirfiroş e. Eladîn însanekî zêrkir e, dura difiroşe, ji wî merdtir jî di vî bajarê de tune. Pîrê fêm kir ku ji wî pêştir keskî wisa dura bide destê însana nîne. Pîrê got sebrê bide min lêxist çû çû ba mala Eladînê durfiroş. Li derî wî da Eladîn derket pîrê te xêr e kerem ke emrê xwe bêje got la wele hevalê min tev de çûn hecê û min soqaq ji bîr kirin em ji hev qetiyan in. Ez ê jî bira xêra dê û bavê te ve xweyî xudanê min di vî bajarê tune ez kesî nas nakim ez ê li vir bim. Heta hevalê min ji wê da bên Rojê wan qediya ez ê derkevim em ê bigihên hevdu herin. Got temam pîrê tişt nabe were mala me fire ye ciyê me heye elhemdullah pîrê kişandin hundir. Jinikê got heyra pîrê wiha betût sêrbaz in xerab in em wê nas nakin got yaw vê pîra ku tizbiya wê 101 destê wê daye ew qet selawat û tezbîha dide. Ev pîrê wiha teberrik in belkî bi xêra wê em jî bigihên mexsed û miradekî. Ez kin bêjim pîrê kişandin malê heftîk di malê de malê de ma pîrê milê xwe da kete nava malê her der şûşt û paqij kir kêfa jina Eladîn jî hat got pîreka wiha jê hatî min cara nedîtiye. Heftiyan qediya got pîrê qurbano got ez qirêj bûme ez gere serê xwe bişom. Hemamê av kel kirin got kerem ke got qîza min gere tu jî xwe bişoy. Got pîrê ez xwe naşom got na wele xwe jê safî nekir. Kir nekir çare tune. Got gere ez bi van destê xwe yî pîrozî mubarek û min bi van desta me destê xwe bi kevirê Ke'bê daye ez heta serê te neşom qe çêdibe. Rabû pîrê jina Eladîn jî kire hundir Banyê tazî kir, şan û şohretê bedena wê çine tev hîn kir, xaleka reş navbera her du pêsîrê wê dane û çiqa serê wê şekir porê serê wê ayrî cuda danî, lepek ji serê wê de hate xwarê, temîz wê şûşt û hatin malê. Dora rojê got misada min bikin ez çim xatirê we. Pîrê wele me ji te hez kir, tu pîrek baş bû bimîne got na la welendî hevalê min hatin ez ê herim. Bila berê xwe da mala wezîr. Wezîra got hal mesele ev e, eva me ferik şimika wê jî ji te re hanî, ferik şimik, ew yek û eva porê wê jî bû dido û nabêna her du çiçikê wê pêsîrê wê de jî deqeka reşa mezin heye, xal e. Ji Eladinê durfiroş pêştir jî kes van nîşanan nizane. Wezîr hemen berê xwe da mala milûk, pere dan pîrê, pîrê çû. Çû qesra milûk got milûkê min, Ew ê ku min ji te re digot navê wî Eladînê Durfiroş e, mala wî li filan derê ye, navê jina wî ev e, navê bavê mêrik ev e, navê diya wî ev e. Ku tu ji min bawer nakî ya îşev ez çûm mala wan eva ferik şimika jinikê ye, ev ya porê serê wê ye û di nav sîngê wê de jî xaleka reş, nîşaneka mezin heye. Ji min û ji Eladîn pêştir kesî wê nîşanê nediye. Ey wax! Ey wax mêrê bêbext! Hemen milû gazî Eladinê durfiroş kir, esker şand pey wî hanî destî yî girê dan û jê re got teres te vî mal û serweta xwe temam bi pîreka xwe top kiriye. Tu çawa pî xelqê divî mala xwe û tu xerabiyê pîreka xwe didî kirin? Got milûkê min min bikujin, van gotina ji min re nebêjin ez Eladinê durfiroş im, ez bi nav û deng im, tişkî wisa ji min çênabe. Got law eva Eva şimka jina te nîne lê nihêrî got belê wele ew fer a wê ye. Navê jina te ev erê, navê te diya te bavê te ne ev in got erê. Got xaleka reşî di nav sîngê pîreka te de nîne, xwêdanekê avêt Eladînê durfiroş. Mirina xwe ew çax ji Xwedê xwest. Eladîn got heywax ji min û pîrekan pêştir kesî ew xal nedîtî ev çawa çêdibe. Eskerekî milûk hebû berê navmaliyê mala Eladînê durfiroş bû hemen baz da xwe giyan jinikê got wela hên Eladîn birin ber benê îdamê ew ê êvarê berê esirkî wî wê îdam bikin. Hal meselê ev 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 jinikê got heywax wele pîrê çi kir wê kir. Pîreka Eladînê durfiroş rakir ferek şimka xwe hate seraya milûk. Eskera got neçe hundir got acîlen îşekî min bi milûk heye. Ket hundir li milê rastê dizane ku ê milê rastê wezîr e. Hema çawa gihîşt ba wezîr rakir şimika xwe û ser çavê wî xist û li serê wî xist û li pişta wî xist wî da ber şimika teres lawê teresa got. Got tu te çima şimika min diziye? Milûk got wezîr got heyra wele te nas nakim xwişkê qusûrê nenêrî ka te ku da nas dikim tu kî yî? Min ku da şimka te diziye wele şimka te nas dikim Milûk lê fetilî got law teres tu inca hînî diziyê jî bû te vê jinka çawa te nas dike ev şimka wê? Jinikê re got got xwişka min çawa şimka te diziye got ev ya êvarê tê tevî min şeveqê şimka min birî çûyî. Xwêdanekî havêt aniya wezîr Got tac û textê wezî milûkê xwe kim. Got ev jinka hanê sêrbaz in, derewa dikin tişkî wisa tune min nekiriye. Ana tu min nas nakî? Got na wele te nas nakim. Got teres lawê teresa, ez jina Eladînê durfiroş im. Madem tu min nas nakî tu çima jinê qîzê bava wan dihetikînî, qîzê bava wan dihetikînî? Namûsa mêrê xelqê, mêrê camê tu wan dihetikînî. Madem tu min nas nakî tu çima dibêjî ez êvarê dikevim hilmêza wê heta şeveqê. Se kurê saet te heta mêrê min biriye ber benê îdamê. Milûk hemen gazî kir got zû Eladîn vegirin dest û piyî vekin bînin ba me. Hanîn ba xwe Eladîn dî pîreka yê we hatiye. Ka mesela xwe bêje. Jinikê got hal meselê Pîrek serbaz hat mala me çi kir wê li min kir. Fetilî ser wezîr got tac û textê xwe kime serê te dibirim. Ka bêje got wele mîrê min, milûkê min. Ji bona wê durê ez qeherîm û min ev îftîra li vê hermetê kir. Ev pîrek bi namûs û şeref e, heywax min navekî pir navekî nebaş pê xist û wele mehsûm e min wê jî nedîtiye rast e. Got bişînin pey pîrê, pîrê jî anîn. Însanê adil Xwedê Teala wan daîma di dinyayê de mezin bike û însanê edalet wan pir bike. Rabû li defa hewarê xistin û meydana îdamê hazir kirin. Ehlê bajêr hatin got ev wezîrê min vê fi'lê kiriye, vê bêbextiyê bi vê jinkê de kir, cezayê wê îdam e. Ev ê pîra sêrbaz jî ev şixulê hanê pîs hanî serê jina Eladînê dûrfiroş û cezayê wê jî îdam e. Guhdarên delal serê wezîr jê kirin û serê pîrê jî jê kirin. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn hedem emanetê Xweda bin, bimînin di kêf û şahî û xweşiyê de.